Zara Salih akademîsyen li Birmingham li Brîtanya digel me ye. Doktor, dema te baş be. Taben Biden dibêje em daxwazê li Rûsyê dikin dereceyekê bibîne em alîkariya bigehînine Sûriyê ji ber ku xelk birsî ye. Amerîka her çi new'a çekî divêt, her çi new'a serdanek divêt diçîte Sûriya bê minet e. Gelo ma ev e ev e yanî pirsgirêka serekî ev e ye? An pêwîst e ew hewlekê bidin çareseriyekê siyasî rîşeyî bo xelkê Sûriyê û rewşa Sûriyê bête dîtin? Belê sibat bi xêr û ya temaşevanan û spas bo hemû karmendên Kurdistan 24 helbet karê we berdewam e. Bi rastî yanî weke te jî anî ziman yanî çavê dinyayê hemûyî li vê hevdîtina Biden û Putin bû. Lê weke niha te jî anî ziman ev pirsgirêka mirovayetî yanî gava Biden behs dike ne ev e pirsgirêk ne ev e. Di rapora we de jî hat yanî xweşik diyar bû îro di siyasetê de her ew zimanê berjewendiyê yanî du zilhêzên weke Rûsya û Amerîka gelek xalên berjewendiyên hene ku wan digihêne hev û ji û ji xeynî wê jî gelek xalên ku wan dûrî hev dikin yanî nakokiya tê derdixin navbera wa de. Gelek babet vir de hene lê li gorî vê vê hevdîtina sereke ya pêşî yanî ku çê dibe helbet hin xal hene em karin bêjin kesek yanî wa hingaftin tê de nîne nêzîkî nabin. Yek jî ji ber ku her du alî wê ne serkeftî bin tê de. Yek jî çekên atomî newî atomî yek ya di duwa şerê sayber sayberanî yanî ev her du xal yanî nikarin nêzîkî bibin ji ber ku wê her du alî tê de ne serkeftî bin. Kes serkeftî dernakeve di vir de. Lê hin xalên nakokiyan hene li hin devera ku karin beramberî hev li gor zimanê berjewendiya û siyasetê karin bi hev biguherin yanî eger niha weke te got pirsa Sûrî di vir de dibe xaleke biçûk ji van nakokî û xalên ku digihên hev. Belê doktor, fêlan destpêkê ji min got ewan behsê gelek pirsan kiriye. Lê bû me û bi xelkê vê deverê em ê behsê Sûriyê bikin. Ne wisa ji ber ku Sûriyê Rojavayê Kurdistanê jî li wir e, 4-5 milyon Kurd li wir dijîn. Ewan jî derdiseriyên gelek dîtine, gelek qurbanî dane, derbiderî dîtine. Yanî mebesta me ew e ke her tu dizanî ev serokê berjewendiyên wan îmlaq ne û dijberiya wan jî heye. Yanî sebaretî rewşa Sûriyê tu dibînî gelo çi pêşveçûn dê hebin? Ew tim zerra behsê Sûriyê kirî fi'len dê pêşveçûn li ser erdê çêbe? Belê rewşa Sûriyê helbet girêdayî ye di nava van xalan de. Ew jî ez bawer dikim berjewendiyên wan hevbeş hene derbarê yanî derxistina Îranê ji hundir wê Sûrî. Ji alîkî ve ev yek ji stratîjiya Amerîka ye di wir de, ev yek ya di duwa ji berjewendiyê Rûsyayê jî ku Rûs ku Îran ji yanî hêza Îranî ji aliyê rejîmê derkeve ji ber ku Rûsya dixwaze bi tena xwe desthilatdariya Sûrî bike. Di vir de ez bêjim ev xala hevbeş di vir de wê zimanekî hevbeş bibîne di navbera her du seroka de ji bo çareseriya rewşa Sûrî ji ber ku Amerîka bi xwe ne dijî rakirina Esed yanî ne dijî mana Esed e ew dibêje bere Esed bimêne lê ew tiştên şert û mercê wên hene ku karin pêk bêne di vir de kî karê rola sereke bileyze di aliyê rejîmê ve Rûsya ye. Rûsya xwediyê Sûriye ye. Ji bo wilo jî gava Biden dibêje Ew yanî ew deriyê em bêjin deriyê Tilkoçer vebê û hin deriyê din ê aliyê Rojavayê Kurdistanê ev ne yanî ev ne îşareteke ku karibin li hev bikin di vê derbarê de ku di hundir wê Sûrî de ev xalên ku wan digihêne hev Belê belê doktor taban tu nabînî hêdî hêdî rewş gehîte dawiyê. Taban Erdogan û Biden jî civiya bûn. Ekîd behsê rewşa Sûriyê jî hatiye kirin ji ber ku yekîş xalên nakokên navbera wan taybetî mijara Kurdan eger em bêjîn. Taban derencamê civîna Putin gel Biden ew giring e. Enî tu yê de dê hemû tişt êklayî bin. Dîtina te êdî wext nehatiye ku Biden xwe jî dixwaze asê tesîdê li Rojhilata Navîn kêm bike, meşakilan çareser bike êdî Sûriyê Rewşa wê hêdî hêdî berev çareseriyeke bingehîn diçe. Belê, ji xwe yanî eger tu bidê bala xwe bidê Biden hemû xalên ku îro gengeşe dike yanî guftugo dike bi hemû aliyan re ne ji bo kêmkirina tesîdkirinê yanî ev yanî nakokiyan yanî xala Sûrî yek ji wê ye di vir de ez bawer dikim. Yanî hevdîtina Biden û Erdogan ne gelkî giring bû. Dinya hemû li benda vê hevdîtina îro bû ya Biden û Putin. Ji ber ew wê ew çarenivîs û biryar wê ji wir derbikeve. Di vir de ez bawer dikim li hevkirina Rûsya û Amerîka rola ji bo tunekirina rola Îranê û kêmkirina rola Tirkî yanî eger ev alî li her du aliyê zilhêz li hev kirin wî çaxî rola Tirkî jî namênê, rola rikberiya Sûrî ya ku bi Tirkî ve jî girêdayî kêm dibe. Di vir de vêca em vegerin yanî ew hêdî hêdî çareseriya siyasî wê nêzîk bibe di vir de tevli ku yanî wê ne gelkî nêzîk be ji ber hin tişt hin çareser nebûne li hin devera. Di vir de ez bawer dikim rewşa yanî Rojhilatê Firatê yanî devera Kurdistana Sûrî di vir de ew jî wê xaleke giring bê di vê nava vê doseya ku li hev bikin. Evna bi rastî gelekî demeke hestiyar e ji bo Kurda ez bawer dikim divê Kurd haydar bin xweşik bixwînin vê dema bê ji ber ku wê yanî yanî romansiyet ne di siyasetê de nameşê yanî Biden hişk Belê doktor taban Tu dizanî mijara Sûrî mijareke gelek yanî pirsa Sûrî pirsekî gelekî tevlîhev e. Yanî gelek welê hatke gelek cara me behs kiriye yanî serê kesê lê dernaçe ka dê çi lê hêt. Lê ev welatên xwedî berjewendî ne. Bi dîtina te eger çareserî li Sûriyê bête pêkînan taban em dê behsê Bakur û Rojhilata Sûriyê dê behsê Rojavayê Kurdistanê kin ji ber ku me ew giring e. Gelo tu çarenivîsê ça dibînî? Aya Amerîka Biden ku wek di propagandayên hilbijartinan de dijî siyasetên Erdogan û Tirkiyê bû li awayê dagîrkeriya beşekê Rojavayê Kurdistanê. Gelo dê her micid bî ser reya xwe an dê reya xwe li berjewendiya Tirkiyê de biguhere? Dê çi hête kirin? Ez bawer im eger Biden û Putin li hev kirin derbarê rewşa Sûrî de û bi mana Esed, di vir de ez bawer dikim wê guhertin bingehîn di destûrê Sûrî de pêk werin. Yanî Amerîka wilo tenê razî nabe li gor ew plana Rûsî ku berê niha danîbû. Di vir de ez bawer dikim wê hin destkeftî hebin derbarê ev rewşa weke dibe de facto ya ku Kurda jî yanî dest xist va deh salê çûyî de ji ber ew ê yanî di vir de bi tey me got yekrêziya kurdî yanî got ser hevê wê bêhtir helwesta kurdî xurt bê Amerîka wî çaxî karî ev nimûna Rojhilatê Firatê nimûna weke rêveberiya serbixwe ya û rêveberiya xweser û kurd û li gel wan pêkhateyên dîn karin bibin bibin weke nimûne ji bo Ew desthilatdariya Sûrî ku bêhtir yanî ku hem Rûsya jî razî bibe û ku hem Esed jî qebûl bike. Di vir de hinekî wê ez bawer dikim wê ne hesan bê lê eger Rûsya Amerîka li gel Rûsya li hev kirin pirsgirêk zehmet nabe ya ji ber Rûsya karê biryarê karê tiştê bixwaze ji Esed karê pêk bênê Tevl û hinek zehmetiyên ku bê dîtin derbarê Belê belê doktor tu zanî di nava Sûriyê de yanî heqîqeteke din jî heye em behs bikin. Di nava hemû pêkhatên din yên Sûriyê de hem opozisyona Sûriyê hem yanî hemû aliyên din yên Sûriyê yanî wan hizar cara pêtir Kurda pirsgirêk hene. Wan li hev du kuştiye, li hev du dixin, bîr û boçûnên cuda ne, tund rewin, neteweperistin, girêdayî ecindayên welatan e, pare li Tirkiyê û li Qeterê û li nizam kê werdigirin, hev du dikujin, car diçine Lîbya şer dikin, car filan car bêvan. Kurd heta niha li hev du nekuştine. Kurd berdewam diyalogê li gel hev du dikin, hev du qebûl dikin. Bernameya wan heye. Emrîka jî li ser xete dibe, yanî qeziya Kurdan êdî êdî biçe pêş û ev diyalogê jî ser bike. Taban niha hewleke cidî heye ku diyaloga kurdî-kurdî bi cidîtir dest pê bike. Kewata tu nabînî gelo hêdî eve ji bo Kurdan derfetekê giring e? Ne ne tenê derfeteke weke te anî ziman. Ev ne ev ne yanî ev ne tenê çarenivîsa Kurdî yanî ev ne weke dibê riya hebûn û nebûnê ye ji ber ku eger Kurd di vê rewşê de tiştek dest nexistin Rewşa Kurda bi sedê sala wê têk herê. Ji ber îro ev derfeta ku destê Kurda de ye îro zilhêzeke weke Amerîka îro di devera te te diparêzê. Rast e yekser nabêjî ez pirsgirêka Kurdî ya ke dê projeyeke Kurdî cem wan nîne. Lê bi navê Rojhilatê Firatê bi navê wa pêkhatayên wê deverê Amerîka dixwaze tiştekî Kurda tekez bike yanî ev na diyar e yanî siyasetê de ne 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 yanî ne pêwîst e yekser bibêje bi nav bike tişta. Yanî divê Kurd jî pragmatî bin di vê vir de û bê çawa îro. Xîtaba Biden û Putin pragmatî bû, divê Kurd jî ji bo berjewendiyên xwe pragmatî bin û zû zû tecawiz yanî va yanî van xîlafatên biçûk ên Doktor, dîtina te eger Amerîka mebesta wê be aliyên Kurdan aliyên pragmatîst bin yan ne, Amerîka eger mebesta wê be fiilen dikare van layênan bigihînte hev, dikare îcbar ke nexşa rêyekê wan hebe? Belê belê dikarê dikarê bes yanî nimûne nimûna başûr ne weke nimûna rojava ye em werin yanî yanî hinekî cudabûn heye ji ber yanî Amerîka gava xwest hingî yekser bi cî kir na ev ev saleke bêtir ev guftugoyên kurdî kurdî bi rê ve diçin Amerîka heta yanî niha ez bawer dikim li gorî ve Van hevdîtinên bê di pêşerojê de ên yên Putin û Biden û siyaseta Amerîka û Rûsya li gel hev wê çawa wê li hev bikin derbarê Sûrî ez bawer dikim wê bêhtir diyar bibe bê xuyakirin cediyete yanî ji dilbûna Amerîka derbarê de wextê vê vê guftûgoyên Kurdî bi dawî bibê û ser Kurdan ferz bike ku Vên vê hevbendîya xwe ava bikin. Doktor pirsa me ya dawiyê dê ew be birêz McGurk berpirsekî bilindê Koçkaspî ye ew rewşa deverê serperiştî dike ew gelek li gel Rojavayê Kurdistanê hatin û çûyê hebûye heta Tirkiye jî hesasiyeteke mezin beramberî wî hebûye halwîstên wî li ser Rojava. Biden xwe jî kesayetiyeke taben morala siyaset heye. Amerîka li piştî şerê cîhanî yê duê morala siyasetê heye wekû Rûsya nîne her deverêkê diçe vê deverê diparêze. Henî bi dîtina te ev bi xwe jî umêdek nîne ku rewşa Rojavayê Kurdistanê xirab nebe? Umêdek bêtir baş be? Umêdek heye, umêdek heye ku ku Kurd karin ser ava bikin. Yanî pirsgirêk li cem ê Kurd e yanî gelo çima salekê Kurd wê herin guftugoya bikin? Ma çi di navbera Kurda de heye ku ser ku yanî ku nakokî hebin? Îro tu di metirsiyê de yî ku yanî rejîm û rikberî û Tirkî û ev û Îran hemû êrîşê Kurda bikin ê Kurda tune bikin yanî eger Amerîka derket yan rewşek hate guhertin. Divê Kurd vê tiştî fam bikin. Ji bo wilo jî ez bawer dikim yanî omîdeke gelekî baş heye, derfeteke gelekî zêrîn heye weke te anî ziman. Divê Kurd ji dest xwe neberdin yanî wext ji kîsî Kurda diçe yanî. Îro berî siba baştir e ku Kurd yekser li hev bikin Belê. û bêjin em amade ne xwe bixin min xizmeta vî projeyê Emrîkî de da bi kêmayî devera wa bê parestin yanî Kurd Belê doktor gelê spas doktor. Walla ez jî nizanim mişkîla wan çi ye. Taban parçe Rojavayê Kurdistanê yekem parçeye ku Kurdan hevdu nekuştiye, xwîn li hevdu nexistine. Yanî bûna gehne rêkeftinê wek ku te gotî bûna gehnê gelo. Bûna gehnê. Mesele çi ye nizam. Gelê spas bo berêz Doktor Zara Salih akademîsyen li Birmingham li Brîtanya gel me bûyî. Spas doktor. Spas. Spas bo te.